Li her cihekê bin ev dem û hemdê me baş in, hedemê pêşkêşkirina bultena demjimêr şeş e û destpêkê de jî girîngtirîn ser nûçe. Partiya Demokrata Kurdistan, Sûriya salvegera heftan ya terorkirina pakrewan Nasredîn Birhik bavê Ela vejand. Hevpeymaniya Navdewletî li dijî DAIŞ'ê wê hêzeke aştîparêziyê bişîne Sûriye û Rojavayê Kurdistanê. Amerîka tekezî li ser mana 400 serbazê xwe li Rojavayê Kurdistanê piştî vekişana hêzan dike. Alosî Akar, Wezîrê Berevaniya Tirkiye ragihand ku Amerîka li ser bilezkirina cîbicîkirina rêkeftina Minbicê erê kir. Dubare silav. Li gundê Kevrê de nayê bi ser devera Eliyan ve Partiya Demokrata Kurdistan, Sûriya salvegera heftan ya şehîdbûna serkirde Nasredîn Birhik vejand. Di merasîmê de serkirde û endam û alîgirên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye amade bûn û gotin û gotin ji aliyê berpirsan ve hatin xwendin û tê de behsa bandor û rola şehîd di civaka kurdî û nava tevgera siyasî de hate kirin. Mizgîney şehîd roja me helat berê. Kesê li vê dê hazir ji ber gelî xwişk û bira wextê em tên bîra xwe bavê Ela divê em zanibin bavê Ela çi kiriye û ji ber çi wa gulê xeddar berê wê dane bavê Ela. Bavê Ela di partiya xwe de hatibû naskirin bi mêrxasiya xwe, bi rastiya xwe hatibû naskirin. Bavê Ela cihê tewafiqê di nav her kesî de, di nav Kurda de, di nav Filaha de, di nav Ereba de. Ereba xwe bi Bavê Ela dît berî Kurda devera Kowtê de ji ber Tişta ku bavê Ela li ser fêr bûyî biratiya Kurd û Ereb û Filah di vê deverê de. Fe bavê Ela ev bû. Bavê Ela 2004 hûn tev zanin xelkê şewtandir dikir. Lê li Qamişlo û li Dêrikê û li her derî dengê xwe bilind kir. Dibakire miletê xwe şewatê nekin ev dezgehiyê me ne. Xirabiyê nekin ev cihê me ye warê me ye. Gelî xwişk û bira eva bavê Ela. Lê destê xedrê, destê xiyanetê nexwastin ku bavê Ela wê nama xwe bigihêne qonaxa dawî, bi fîşekekî xedrê, bi gulekî xedrê bavê Ela bi xedrê kuştin. Lê bavê Ela di nav me de sax e û bavê Ela herdem wê di fikr û ramanê me de bê, cihê wî sax e, fikrê wî sax e, di hundirê hizbê wî de, Di hundirê Encûmena Niştimanî Kurdî de wê her mênê sax. Heger em qîmet bidine bavê Ela, em ê rêzgirtinê ji fikrê wî û ramanê wî re bikin. Rêzgirtinê ew kar û xebata ku ji bo kurdayetiyê dikir em ê rêzgirtinê bidine wêne. Bavê Ela rojê pêş heger kurd bibine desthilat, desthilatekî şer'î çêbê, Desthilatekî ku xelkê vê deverê tev de tê de xweyî bin, tê xwestin ji me teve miletê Kurd, Kurdistana Sûrî ku em camiata li ser navê Bavê Ela çêkin, em misteşfeyata li ser navê Bavê Ela çêkin, em cihê tesamihê li ser navê Bavê Ela çêkin, em cihê yekrêziyê û kurdîtiyê li ser navê Bavê Ela çêkin. Qîmetê Bavê Ela ev e, heqîqet Bavê Ela gelek ji me re kir. Encûmenên xwecehî yê deverê, rêsipî û malbatê amade, hemî partiyê siyasiyê bira, hûn tev de xêr û silamet hatin. Bi navê Encûmena Niştîmanî Kurd li Sûriye, em spasiya we dikin. Îro Rojekî gelkî dîrokî ye. Roja koçbarkirina bavê Ela Nisredîn Birhik. Wek hûn dizanin ev kesayetîkî gelkî giran biha bû. Xwedî rol bû di deverê de. Xwedî rol bû di civaka kurdî de. Xwedî rol bû di tevgera siyasî ya kurd de. Bavê Ela ne tenê. Kesayetîkî malbatê bû. Bavê Ela kesayetîkî taybet bû di jiyana Kurda de li Kurdistana Sûrî. Çûna wî em gelkî pê êşand. Tevgera me pê êşa, malbata wî pê êşa. Lê em bînin ziman. Çûna Bavê Ela, malbata Bavê Ela wek kevn û nû bêtir bi rêbazê ve hat girêdan. Sedê xorta ji malbata Bavê Ela îro pêşmerge ne di sengerê şer de ne, dijê tîrorê sekinîne û ev malbat wê bimînê berdewamî xizmeta gelê xwe de û wek part wek Encumena Niştîmanî Kurdî jî em dibînin ew rêbaza ku li ser şopan rêbaza kurdayetî ye. Rêbaza Barzaniyê nemir e, em wek Encûmena Neştîmanî Kurdî em ê bişopîn wê rêbazê. Ji ber ku ew rêbaz tenê misogiriya mafê gelê Kurd li Kurdistana Sûrî dike. Rêbazekî mucerib e. Ji ber vê jî em ti caran ji dev wê rêbazê nagerin. Madam ew rêbaz heye em dixwazin wê jî bêjin gelê me heye. Madam rêbaz heye netewa me heye. Madam rêbaz heye gelê me wê bike mafê xwe yê dîrokî û netewî. Ez we dirêj nakim. Hezar rehmet li gorna şehîdê Kurd û Kurdistanê bê. Hezar rehmet Li gorna şehîd Nesreddîn Beg bavê Ela bê. Li nivîsgeha rêxistinî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê salvegera heftean ya şehîdbûna serkirde Nesreddîn Birhik hate vejandin û di merasîmê de serkirde û endam û alîgirên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya amade bûn û gotin ji aliyê berpirsan ve hatine xwendin. Rûmet, azad, bi şeref û jiyaneka dî bêserûber, bêrûmet tişta bike wê pêl azadiya xwe bike, wê pêl azadiya miletê xwe bike, wê pêl rûmeta xwe. Jiyana pêşî, jiyana wî jiyana xwe da qurban, qurban da li ber van. في نهاية 2011 بعث مدير منطقة القامشلي أبلغت رفيق أبو علاء بالموضوع أن هناك في قرار باغتيالي وأنت على القائمة من بعد. أنا خرجت خلال عدة أيام وهو بقي وتم اغتيال هذه العصابة المارقة التي تسمى البيادي جاءت من قنديل بموجب اتفاق أمني بينها وبين النظام لهدفين الهدف الأول. Ya seretayî li gundê xwe kir, piştre xwendina xwe ya qonaxa amadehî li baş. Em hemû Nisredîn Birek ne. Em ê li ser rêbaza Partî û Barzanî bin. Yanî ewa heta niha kes wê tiştî diyar nake. Tim dibêjin yanî ê lêxistinî mecûl ne. Lazim e diyar bikin, bêli bikin ê lêxistinî pkk ne. Û ewel cerîme li Efrîn çêbû di salê 1991 de apekî min kuştin, bi kevra kuştin Xelîl Şêx û Sîdo. Di salê 91 de ew Ebdulhemîd Zîbarî du nefer li wê derê kuştin. PKK destekî xwe qirêj heye li ber herekê Kurdî sikiniye û dixwaze vê herekê tesfiye ke. Û mehme çi bike û çi eke wî li serî va miletî me em ser rêbaza Partî û Barzanî em bernadin û heta niqta xwîn di me de heye em ê ser rêbaza Partî û Barzanî bin. Em hemî berdewam in li ser wê rêbaza pîroz, rêbaza Barzaniyê bav. Bavê Elaw ku hûn hemî zanin însanekî kar kir di ber miletê xwe de, da ku miletekî bi serbestî û bi rûmetî bijî xwe fîda kir. Her sal weke soz û peymanê di vê rojê de şehîdên rêya azadiyê. Rêxistina Domîs ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya salvegera heftan ya şehîdbûna endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Nesredîn Birhik vejand. Merasîmên salvegerê li hola Şehîd Nesredîn Birhik li nivîsgeha PDKS li Komelgeha Domîs hatine vejandin. Destê xwe dirêjî wî pakrewanê. Bikim ji bo xatirê ez wî ser bêxim, min nedît ew tişt cem şehîd Nesredîn Mirêk. Wekû kurdperwerekî, wekû endamekî serkirdayetiya partiya me, wekû yekî ser rêbaza Barzaniyê nemir mezin bûyî. Ma rehmetiyê Şehîd Ebû Ela me nas kir, yekî ji her kesekî red kir. Ji hemû Kurdan red kir, bê istisna, bê vir dewê de. Ne digot ev ê ha hevalê partiya min e û ev ê ha xesmê min e heta bi xisûmê xwe re jî bi edalet dimeşî, bi berzaniyet bi re dimeşî. Ji ber wê yekî jî Şehîd Ebû Ela wextê teror kirin, di fikira wana de, di qenaatê wana de, Eno ewna çû kesê dîtirkê wê xetê, wê tiştê, wê nema pêk bênê. Ewa nizanîbû Şehîd Ebû Ela bi dihê xorta, bi dihê keça, bi seda, bi hezara ku ew rêbaza henê di dilê wana de ya û ser wê rêbazê fêr bûna û mezin bûna. Lê belê ez karim vê bêjim yê weke Ebû Ela di vê qonaxa ku şehîd ket û heta wekû niha jî û yê weke Ustaz Behzad yê binçav jî kirin ê ku îxtîtaf kirin heta wekû niha mutalî cem wan e. Em bi hacetî wa bûn di vê merhela haya gelek muhim û hesas de. Ji ber ku bûbûne şexsiyat, rehmetiya Ebû Ela bûbû şexsîk di mentiqê de di deverê de, nav kurda de, nav ereba de, nav xeresana de, di nav her însanekî kurdperwer û muxlis di deverê de. Yê ku îstîfade ji xwe re jê kirin. Yê ku karîbûn yê ku karîbûn wî ne teror bikin, ewa nedixwest heta şoreşa Sûrî bi ser keve. Ewa nexwest heta Rojavayê Kurdistan wed'ê wê ne xweş bibe, şoreşa wê dê bi ser bikeve. Ji ber ku em jî ciz'ek şoreşa Sûrî bûn û heta wekû niha. Çima Ebû Ela kuştin? Ji ber ku tirsa xelkekî pîs û xirab ew ê ku ew Teror kirin, tirsa wa jê hebû, ji ber avakirin dixwest. Avakirina her însanekî dixwest, avakirina welatê xwe dixwest, avakirina Kurdistanê dixwest. Bi şekilê xwe yê am ji her kesekî re dikir Ebû Ela, ji ber wê yekê jî Ebû Ela teror kirin. Ne ji bo in wela Ebû navî Ebû Ela tenê bû, na, ji ber ku kurdperwer bû, ji ber ku Berzanî bû û xelkekî xirab di wê demê de heye û niha jî heye mustemir in, naxwazin yê weke Ebû Ela sax bimênin, ji ber wê yekê Ebû Ela jî Îxtiyar kirin û Ebû Ela şehîd ket. Şehîd Nisredîn Birhik bavê min e û ser rêka pîroz bû. Bes heyf no destê xiyanetê hate kuştin û em ê ser rêyayî bin heta rojek ji emrê me hebe û heta nuqta xwîn jî laşê me de hebe ser vê rê ne, ser vê rêbazê ne. Em bêjin wa însanê destê qirêj ku destê xwe dana bavê min û laşê wî birîndar kirin bi birîna giran. Em jî ser riya wî bin înşallah heta nuqteke xwîn cismê me de heye, laşê me de heye em ê ser rêka wî bin. Û em ê bêjine dijmin bila nizan bezanibê baş inhu çê yek wek Nesreddîn Birhik herê em bi hezara weke wî ne înşallah. Em ê ser riyayî bin û riyayî rast a her demî. Ferq û cudayî cem wî nekê nebû. Ne digot inhu ev însanê ha ereb e yan kurd e. Îro em weka Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya Rêxistina Domîz, Mekteba Ragihandinê ya Çand û Ragihandinê me ev çalakî me li dar xistiye. Bîranîna hefta ya Şehîd Nisredîn Birhik, şehîdê gotina rastiyê, hevalê me yê Udwê Mekteb Siyasî yê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya, me jê re programek daniya. Yek jê gotina Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya, dûvra parçe şe'rek yekî hevalekî me yê helbestvan, piştî wê gotina malbata hêja Nisredîn Birhik û dûvra dîsa gotinek heye ew helbestek heye ji hevalekî me ew jî piştre kurta filmek ser jiyana Mamostayê hêja şehîdê gotina rastiyê Mamosta Nisredîn Birhik, endamê Komîta Siyasî ya Partî Demokratî Kurdistanê Sûriya bi vî rengî em ê. Li kampa Kewrogoskê penaberên Rojavayê Kurdistanê salvegera heftehanê şehîdbûna serkirda Nisredîn Birhik hate vejandin û tê de malbata şehîd û endamê Polîtbûroya Partî Mihemed Elî û berpirsê rêxistina Hêza Pêşmerge Leşkerê Roj Hacî Kalo û berpirsên Asayîş û Polîsa kampê beşdar bûn û Gotin jî ji alî wan ve hatine xwendin herwiha Koma Narîn ya Folklorî Dîlan di ber stranên niştîmanî re pêşkêş kir. Ten bi gorî her car fîdayê welat. Evan xeraba êrîşî partiya me kirin, êrîşî serkirdê me kirin, êrîşî Şehîd Nesreddîn şehîdê gotina rastiyê. Her wiha em dibêjin wa xewn û xiyala dane. Heger êrîşkirina serkirdekî wek Şehîd Nesreddîn hûn bikarin. Armanc û projeya netewî ya Partî Demokrat Kurdistan Sûriya bin pêk bikin, xewn û xeyala de dijîn. Lê belê çima dijminê Kurdan, çima wa kesên hov, ew kesên dûbelankên rejîmê berê xwe dan tîrorkirina serkirdekî Kurd yê li ser rêbaza Barzanî wekû Şehîd Nusredîn Birhik? Bila ew baş bizanin. Heger ne Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya be, ne Encûmena Niştîmanî Kurdî be, ne rêbaza Berzaniyê nemir be, Kurdistana Sûrî tu caran nayê azadkirin. Bila ew tev bizanin Pêşmergeyên Roj hatiye damezrandin ji ber Kurdistana Sûrî azad bike. Wê ew roj were. Gotina bavo ji min bû kul û hesret. Dîtina bavo ji min bû xewnê şevan. Hey dijminên destqirêj, bavê Ela nemiriya. Bi her dilopek, bi her dilopek ji xwîna wî em soz didin em bibin li ser rêbaza wî ya pîroz. 100,000 rehmet Xwedê li te bê hey ezîzê me Kurdan û sed le'ne û nifret li we bê hey xaînên xwe firoşt û bê wijdan. Şehîd Nusreddîn Birhik ne şehîdê malbata xwe bû. Şehîd Nusreddîn Birhik şehîdê hizba xwe bû, şehîdê rêbaza Berzaniyê nemir bû, şehîdê gotina rastiyê bû. Salvegera heftemîn ya Şehîd Nesredîn ku em li Kewregoskê amade bûne, silav bo giyanê tevayî şehîda û sersaxî bo malbata xwe dijê razî dixwazin. Hêvîdar im ku xwîna şehîdê qehreman bibête çirayek li pêşiya hemî kurên Kurd û Kurdistanê, li pêşiya pêşmergeyên Kurdistanê da ku bigihîne azadiya xwe û serfiraziyê. Ji wan kesan re min dibêjin her roj wekû 22yê heyva di doa ew roj dibê nîşaneke reş û qirêj û gemal aniya wan kesa û bavê Ela wê bimênê pakrewanê gotina heqiyê herdem em tev de jê re soz didin em hemû bavê Ela in û em ê ser wê rêbazê bin em timî em ê ser rêbaza Berzaniyê bin û mafê welatê xwe em ê biparêzin û em ê herdim em ê her bigihêne mafê xwe û ew kesê bimênê şûn wara de. Li kampa Basirme penaberên Rojavayê Kurdistanê li derdora Hewlêrê salvegera heftanê şehîdbûna endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye hate vejandin û tê de ronahî xistine ser kar û xebata şehîd Bavê Ela. Her wiha li Komelgeha War City ya parêzgeha Duhokê salvegera heftehan ya şehîdbûna serkirda Nesredîn Birhik hate vejandin û tê de berpirsên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Hêza Leşkerê Roj û xelkê komelgehê beşdar bûn û rola şehîd giran hate nirxandin. Armancê xwe de dikin. Armanca me, armanca sereke projeyê netewî ye. Yekîtiya gelê Kurd e. Lewra jî şehîdkirin. Ne tenê kesekî civatperwer bû. Heta tevgera siyasî ya Kurdî de jî mirovekî mirovnas bû. Li gorî ku ajansa Reuters belav kiriye, Amerîka biryar daye 400 serbazê xwe li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bihêlê da ku di pêşerojê de tevlî hêza aştîparêziyê bibe ku biryara ji bo Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê were şandin. Hevpeymaniya Navdewletî li dijî DAIŞ'ê hêzeke aştîparêziyê wê bişîne Rojavayê Kurdistanê da ku aştiyê li Rojavayê Kurdistanê biparêze. Li gorî ku ajansa Reuters belav kiriye Amerîka biryar daye 400 serbazê xwe li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bihêlê da ku di pêşerojê de tevlî hêza aştîparêziyê bibe. Herwiha ajansa Reuters eşkere kir ku jimareya hêzên aştîparêziyê li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê ku biryara werine şandin 800 heta 1500 serbazî ye û wê li Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Rojhelatê Sûriyê li bingeha Tenef cîgir bibin. Ajansa Reuters ya nûçeya demêşandina hêzên aştîparêziyê bo Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê her wiha eşkere nekiriye ew hêz wê ser bi kîjan welatan ve bin û bi tenê amaje daye ku 400 serbazê Amerîkî wê li Sûriyê bimînin û tevlî hêzên aştîparêziyê bibin dema bo Sûriyê werne şandin. Her duh Sara Sanders, berdevka Koşka Spî ya Amerîka ragihand ku Amerîka piştî vekişanê wê 200 serbazên xwe li Rojavayê Kurdistanê bihêlê û erkê wan wê parastina aştiyê bê. Her wiha Koşka Spî ya Amerîka got ku Donald Trump Serokê Amerîka û Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiye di riya peywendiyeke telîfonî de li ser çawaniya avakirina navçeya aram li Rojavayê Kurdistanê rêkeftin. Her wiha Koşka Spî eşkere kir ku Donald Trump û Recep Tayyip Erdogan rêkeftin ku pêwîst e vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê bikeve berjewendiya tevahiya aliyan de û nabê tu aliyek were piştguhxistin. Şirovekar û siyasetmedarên Kurd in û Rojavayê Kurdistanê derbarê avakirina navçeya aram bûne du beş. Beşek ji wan bi geşbînî seyrê avakirina navçeya aram dikin û beşê din bi rovajiyê wê çendê. Di daxuyaniyekê de Wezareta Berevaniya Tirkiye ragihand ku Xelûsî Akar, Wezîrê Berevaniya Tirkiye û Patrick Shanahan, Wezîrê Berevaniya Amerîka çendîn mijarên henûkeyî û yên girêdayî bi rewşa Sûriyê ve bi giştî gotûbêj kirin. Wezîrê Berevaniya Amerîka û Wezîrê Berevaniya Tirkiye encamdana operasyonên leşkerî li dijî DAIŞ'ê li Sûriyê gotûbêj kirin. Di daxuyaniyekê de Wezareta Berevaniya Tirkiye ragihand ku Xelûsî Akar Wezîrê Berevaniya Tirkiye û Patrick Shanahan Wezîrê Berevaniya Amerîka çendîn mijarên henûkeyî û yên girêdayî bi rewşa Sûriyê ve bi giştî gotûbêj kirin. Û ji aliyê xwe ve Koşka Spî ya Amerîkî ragihand ku her du wezîrên berevaniya Amerîka û Tirkiya civiyan û di civînê de rewşa Sûriyê gotûbêj dikin. Daxuyaniya Wezareta Berevaniya Tirkiye got ku Akar û Shanahan rûbirûbûna rêxistina teroristê ya DAIŞ'ê li Sûriyê gotûbêj kirin. Herwiha Akar dilgiraniya xwe ji piştevaniya Amerîka ji hêzên Qesede re da xuyakirin. Herwiha Wezareta Berevaniya Tirkiye got ku Xelûsî Akar tekezî li ser helwêsta Tirkiye derbarê parastina sinûrên xwe kir û got ku berdewam Tirkiye wê kar ji bo parastina ewlehiya xwe ya navxweyî û sinûrî bike. Û ji aliyê xwe ve daxuyaniya Wezareta Berevaniya Tirkiye got ku Patrick Shanahan Wezîrê Berevaniya Amerîka tekezî li ser hemahengî û karê hevbeş bi Tirkiye re kir da ku hevpariya îstratejî navbera Tirkiye û Amerîka de berdewam be û bi taybetî di nav NATO de. Herwiha daxuyaniyê da xuyakirin ku Shanahan bi giringî behsa karê hevbeşî Tirkiye û Amerîka li Efxanistan, Kosovo û Iraqê kir û bi taybetî hemahengiya hêzên deryayî. Niha jî di rêya Skype ve şirovekarê siyasî Abdurehman Gelo li gel min e ji bo gotûbêjiyeke bêhtir li ser dawîn biryara Hevpeymaniya Navdewletî ku ew jî ew e wê hêzeke parastina aştiyê bişênê Sûriyê. Mamoste Abdurehman Dembaş ev biryara Hevpeymaniya Navdewletî bi Serokatiya Amerîka çawa tê xwendin ku dibêje di pêşerojê de Hêzeke Hafiz Selam ango Aştîparêziyê wê bişêne Sûriyê û Amerîka jî di heman demê de biryar da ku 400 serbazê xwe li Sûriyê bihêle piştî vekişanê. Mamoste Abdurehman. Dem baş. Dem baş mamoste. Dem baş dengê te qut dibe eger ê min qut dibe ez ê vê laqitê rakim. Na mamoste dengê te baş digihê min ez ê pirsa xwe bo te dubare bikim. Na na pirsa te min fêm kir. Kerem ke. Qut dibû min fêm kir. Kerem ke mamoste. Rêz û silav ji we re û ji kanala RK re berî her tiştî. Gelek spas mamoste. Ji bo mesela hebûna hêzên Emrîkî li devera Kurdistana Sûriya yan jî îro ku tê binavkirin bi tevayî Bakurê Sûriya yan jî Rojhelatê Feratê, berî niha me got lê em dixwazin niha bi kurtî bi kurtî dîsa li ser lê vegerin ji bo em ji bîra nekin carê. Siyaseta Emrîkî ne serok ne serokkomar çê dike. Siyaseta Emrîkî çêkerê stratîcata hene, çêkerê biryara hene, sersipiyê wan hene bi dehê sala vê stratîciyê wekû neqşe dideynin. Yanî piştî cengê cîhaniya duwem ku wek dibê ku piştî cengê Amerîka fikirî got em razî nabin bi sînorên Sykes-Picot. Ev hemû. Di tarîxê de nivîsîne wesîqe ne, belge ne, dokumint in. Eisenhower sala 57ê, belkî mebadeyê Eisenhower gelek ji me îtîla li ser wa heye û zanin, got ji heqê Emerîkaya herê her deverekî ku berjewendiyê wê tê de hebin. Ew ew mebde'ê Eisenhower yê ku ji 57 wextê ku got, ew hingî ew nerazîn bû nerazîbûn bû li ser sînorên Sykes-Picot. Lê em ê vegerin muhendisê muhendisê perçekirina Rojhilata Navîn yê ku jê re dibêjin Bernard Lewis. Bernard Lewis sala 1980 projeyê perçebûna Şerqil Ewsat daniye û sala 83 daye Brzezinski, Brzezinski rawêjkarê Asayîşa Netewa Amerîka û kete cihê pejirandinê de sala 1983. Em berî wî Moshe Şarêt û Bin Haslavon û David Bin Gorion û Moshe Dayan hemû li ser vê meseleyê xebitîne. Sala 62ê yanî hinekî em gelekî bi kurtî digovêşin û dibêjin bes ji bo em bênin bîra xwe. Sala 62ê Cêgirê Wezîrê Bergiriyê Îsraîlê Şemûn Pêrês li gel rawêjkarê Mela Mistefa Barzanî têkilî kirina peywendî kirina li ser nûjenkirin nûjenkirina Rojhilata Navî û hingî bi nav lê kirin sala 66ê bi nav lê kirin Konfederal. Weke Wekî divê her kes karê ji cem ji vê xwe bêje. Sala 93 Şemûn Pêrês kitêbek çêkir, 93 kitêb çêkir bi navê Rojhilata Navîn ya Nû, George Bush pişt re pê Baş e îdara mamosta Cumhurî nav Abdurehman. navê kir îdara navê Şerq el Ewsat el Kebîr yanî Rojhilata Navîn ya Mezin. Baş e mamosta Abdurehman. Em Biryara Amerîkî. Di vê kurte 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 dîrokê de çi em çi dixwazin nas bikin yanî em çi dikarin nas bikin yan çi dikarin bêjin, em karin bêjin projeya Emrîkî projeyek dûr dirêj e, projeyek tarîxî dîrokî ye, ne projeya Trump e, ne ya ne ya Obama ye û ne ya George Bush e û Emerîka vê projeyê wê bi rê ve bibê, wekî berjewendiyê netewa Emrîkî dixwazin wê wilo bi rê ve bibê û ode em bêjin xurfe emeliyatê ya operasyona cîbecîkirina vê vê projeyê Kurdistana Iraqê ye û Kurdistan wekû cografya siyasî tenê karê arîkariyê bi vê projeyê re bike, vê projeyê bi rê ve bibê. Baş e mamoste Abdurehman. Dema ku tu dibêjî Amerîka wê projeya xwe ya ku ji mêj ve hatiye dariştin wê cih bi cih bike. Ew proje li gorî nerîna te çawa mafê Kurdan li ber çav girtine ji bo vê nexşa nû ya ku ji deverê re Amerîka wê darêjê? Mamoste Abdurehman. Belê, deng me ev fesil kir. Baş e Mamoste Abdurehman. Te got ku Amerîka ji mêj ve nexşerêyek ji bo pêşerojê darêştiye. Pirsiyara min, niza eger Mamoste Abdurehman dengê min dibihîzê? Dengê te tê min, baş. Baş e Mamoste Abdurehman, tu dibêjî ku Amerîka ji mêj ve ev projeya ku niha dixwaze cih bi cih bike darêştiye. Baş e berjewendiyên Kurdan di wê projeyê de çawa li berçav hatine girtin? Amerîka wê çi destkeftekê bide Kurdan ango wê çawa Kurdan tê de biparêzê û yan jî bi tu awayekî hesab ji wê Kurdan nekirine? Baş e. Belê mamoste. Baş e dengê min tê te? Belê mamoste kerem ka. Mamoste Abdurehman. Dengê min tê te? Dengê te tê mamoste kerem ka. Weke xuya ye kêşeyeke teknîkî li cem mamoste Ebdurehman heye. Eger hat û hate çareserkirin ez ê dubare vegerime cem mamoste Ebdurehman. Ka em bizanibin mafên Kurdan di wê projeya Amerîkî de li ber çav hatine girtin yan na. Medyayên Amerîkî ragihandin ku Amerîka wê 400 leşkerên xwe li Sûriyê bihêlin ji bo pêkînana devera aram li Sûriyê ku tê pêşbînîkirin welatên Ewropî jî wê leşkerên xwe ji bo çavdêriyê li devera aram bişînin. Berpirsekî pilebilind di rêveberiya Amrîkî de ragihand ku welatê wî wê 400 leşkerên xwe li Sûriyê bihêle û diyar kir ku ew leşker wê li devera aram ya ku pêwîst e li bakurê Sûriyê were avakirin belav bibin. Li gor mîdyayên Amrîkî li ser zarê berpirsekî ku navê wî eşkere nekirine belav kirine ku 400 leşkerên Amrîkî Yên ku wê li Sûriyê bimînin, wê li ser devera aram û bingeha Tenef ya leşkerî li ser sînorê Urdunê werine belavkirin. Berpirsê navborî her wiha diyar kir ku 200 leşker wê li devera aram werine avakirin ku eger heye ew hejmar bibe nêzîkî 800 heta 1500 leşkerî jî. Leşkerên welatên Ewropî ji bo avakirina devera aram û çavdêriya wê, li gorî çavdêran ku heştina Amerîka ji hejmarek piçûk ji leşkerên xwe li Sûriyê hate ji bo şandina welatên Ewropî jî ji leşkerê xwe re eger projeya avakirina devera aram li bakurê Sûriyê bi dawî hat. Lê mîdyayên Ewropî metirsiya welatên Ewropî derbarê şandina hêzên xwe ji bo Sûriyê diyar kirin ku welatên Ewropî ditirsin ji helwêsta Amerîka derbarê Sûriyê ku her roj helwêstekî nû ye û nerînek nû ye. Biryara Serokê Amerîka bi mana hêzekî Amerîkî li Sûriyê karîbûn rexneyên ku li biryara vekişandinê hatine kirin kêm bikin ku hate gotin ku eger heye bi vekişandina Amerîkî ji Sûriyê çekdarên DAIŞ'ê dîsan çalak bibin. Serokê Wîlayetên Yekgirtiyên Amerîka ragihand ku biryara hiştina hêzeke Amerîkî ya piçûk li Sûriyê nayê wateya ku ew ji biryara vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê poşman bûne. Sara Sanders, berdevka Koşka Spî ya Amerîkî daxuyaniyek belav kir û tê de eşkere kir ku welatê Amerîka wê 200 leşkerî li baregeha Tenefiya leşkerî li Sûriyê piştî vekişanê bi cih bihêlê û du sedê din jî wê li devera aram ya pêşbînîkirî wer ya pêşbînîkirî ku werê avakirin wê belav bike ta ku parastina ewlehiyê li Sûriyê bikin. Wezîrê Berevaniya Tirkiye ragihand ku Amerîka li ser bilezkirina cîbicîkirina rêkeftina Minbicê erê kir û tekez kir ku ew reşdên li ser helwêsta xwe bi derxistina çekdarên PYD'ê ji bajarê Minbicê. Berpirsekî Tirkî ragihand ku Amerîka li ser berdewamiya kar li ser rêkeftina nexşerêya Minbicê erê kir û cêbecêkirina wê di demekî nîzîk de piştî hejmarekî civîn li gel berpirsên Amerîkî li Washingtonê. Ajansa Anadol diyar kir ku Wezîrê Berevaniya Tirkî Xelûsî Akar li gel Wezîrê Berevaniya Amrîkî Patrick Shanahan û Serokê Erkanê Amrîkî Yaşar Goler û şanderê Enqera li Washingtonê Serdar Kilêtiş re civiya. Her li gor zanyariyan ku di civînê de her du aliyan behsa mijarê girêdayî ji navbirina terorê ji Rojhilata Navîn, her wiha hindek mijarên din yên taybet bi rewşa Sûriyê û rêkeftinên di navbera her du aliyan de derbarê Sûriyê. Ajansa navborî diyar kir ku Xelosî Akar ji hevşanê xwe re yê Emrîkî re tekez kir ku Tirkiye roj de li ser jinavbirina çekdarên pkk û PYD û DAIŞ'ê û Grûpa Gulen. Wezîrê Berevaniya Tirkiyê serbar kir û got ku aliyê helwêsta Amerîka jî erênî bû ku li ser bilezkirina cêbecêkirina rêkeftina nexşerêya Minbicê erê kirin û tekez li ser berdewamiya wê di demekî nîzîk de kirin. Akar her wiha da diyarkirin ku wan tekez li ser giringiya valekirina Minbicê ji çekdarên PYD'ê di demek nîzîk de kirin, her wiha kişandina çekan ji wan û radestkirina bajar ji bo xelkên wê. Di nîvê sala borî de Amerîka û Tirkiya rêkeftina nexşerêya Minbicê îmze kirin, tê de tekez li ser giringiya derxistina çekdarên PYD'ê ji bajar û radestkirina wê ji bo xelkên, lê ta niha ew rêkeftin neketiye warê cêbecêkirinê de. Li bajarê Hewlêrê penaberekî Kurd rastî rûdaneke hatûçûnê hat û ji ber giranbûna birînên xwe piştî çend demjimêran jiyana xwe ji dest da. Ji dereke taybet nêzîkî ji malbatê ji erkê re ragihand ku Emran Ebdulhemîd Xelef doh rastî rûdaneke hatûçûnê li ser rêya 120 yê Hewlêrê hat û piştî çend demjimêran li nexweşxaneyê jiyana xwe ji dest da. Jêderê herwiha da zanîn ku Emran di karê avakirinê de kar dikir û di roja rûdanê de berê xwe dida cihê kertên neştecêbûnê. Emran Ebdulhemîd Xelef ji dayik wê 1986 an e, xêzandar e û bavê zarokekî ye, xelkê derdora bajarê Terbespiyê Rojavayê Kurdistanê ye, piştî şerê Sûriyê berê xwe dabû Herêma Kurdistanê û biryar e li zêda xwe bi xakê were spartin. Li welatê Lubnanê agir bi kampeka penaberên Sûriyeyê ket û di encamê de 40 kon şewitîn. Rêveberiya Giştî ya Berevaniya Sivîl ya Lubnanê ragihand ku duh êvarê li devera Dihûr Elmeniye li Lubnanê agir bi nava kampeka penaberên Sûriyeyê ket û di encama wî agirî de zêdetir ji 40 konî şewitî û ziyanên madî hebûn bê ku tu ziyanên canî rû bidin. Ji ber hebûna nakokiya navbera çekdar û emîrên DAIŞ'ê de rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê mezin e berpirsyarekî xwe bi dar vekir. Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan eşkere kir ku emîrekî DAIŞ'ê li Baxûz daxwaz ji sivîlan kir ku xwe radest bikin. Ew daxwaza wî bû cihê nerazîbûna çekdarên DAIŞ'ê û di encamê de çekdarên DAIŞ'ê emîrê xwe bi dar vekirin. Her wiha rewangehê da xuyakirin ku çekdarên DAIŞ'ê dixwazin sivîlan weke mertal û dîl bi kar bînê da ku ji Baxoz werine derxistin û bo cihekî aram werine veguhestin. Bi serpereştiya Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê hejmarek ji ragihandkarên Kurdistana Sûriyê korsek di ragihandina bi dûvçûnê de bi dawî anîn. Di heyama sê rojan de û bi serpereştiya Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê hejmarek ji ragihandgarên Kurd ji Kurdistana Sûriyê korsek di ragihandina bi dûvçûnê de bi dawî anîn ku ji aliyê ragihandkar ragihandkarê akademî Husam El Xezalî ve hate pêşkêşkirin. Tê de rênmayiyên zanistî di warê ragihandina bi dûvçûnê de hate pêşkêşkirin di dawiya kors de jî Birêz Kemran Haco endamê Komîteya Peywendiyên Derve ya Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê pêştevaniya ENKS'ê ji bo kors û workshop û çalakiyên zanistî ji bo avakirina kadirên pêşketî da diyarkirin û got ku ragihandin divê bi erkê xwe li bi erkê xwe beramber rojevê rabe di astê pêwîst de. Li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê Dezgeha Semaya Çand û Hunerê û Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê Roja Cîhanî ya Zimanê Dayik vejandin. Di merasîmê de derdora sê zarokên penaberên Rojavayê Kurdistanê beşdar bûn û tê de behreyên xwe ji stran, awaz û helbest û dîlan pêşkêş kirin û di dawî de jî diyarî li ser beşdarbûyên zarok hatine belavkirin. Îroj roja zimanê dayika. Me got me ku bera ew roj yanî weka konsepteke çêkin bes me xwest zarok bin, zarok werin çêkin. Ji ber ku yanî weka ferqekê bikin navberiya zaroktiya ana de erê penaber in bes zimanê xwe fêr dibin bi şeklekî akademî fêr dibin. Ferq neqeba zarokê me li kampê de û zarokê me li Hewlêrê û zarokê me Ya ê wextê me wextê em zarok bûn çawa em dûrî zimanê xwe bûn. Ji ber wilo me xwest hemî zarok bin me zarok anîn ji bo helbestê bi kurdî bêjin zarok hatin ji bo folklora kurdî zarok hatin ji bo bistrênin. Ev çalakî bi sponseriya ya Dezgeha Semaya Çand û Hunerê ya Yekîtiya Nivîskarê Kurdistana Sûriyê. Bi rastî me xwest ne wek her sal Got em yanî vejîna vê munasebê bi bi kesên mezin yanî me xwest ev nifşê biçûk bi zimanê xwe vê girêdan. Me dî ev munaseba gelkî baş e got em zarok ne distrên Kurdî hinek kenê dîlan dikin hinek kenê li sazê dixin. Me xwest em alî yanî laytekê bavên li ser van zaroka. û em bihêlin girêdana wan jî bi zimanê Kurdî bêtir bibe û zimanê xwe hez bikin. Çunku nifşê nuh ew hêviya a hemû mileta ye. Ji bo dirustkirina seqeyeke keyf û xweşiyê li cem zarokên Kampa Domîsya Penaberên Rojavayê Kurdistanê rêxistina Gencîne bi alîkariya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava çalakiyek ji bo zarokên Rewde yên jêr 60 salan li dar xistin û di çalakiyê de hin stran û şan ji bo zarokan hatin pêşkêşkirin û bawernameyên serkeftinê li ser wan hatin belavkirin. Berî bi dawîhatinê dubare ser nûçe. Partiya Demokrata Kurdistan, Sûriya salvegera heftan ya terorkirina pakrewan Nasredîn Birhik bavê Ela vejand. Hevpeymaniya Navdewletî li dijî DAIŞ'ê wê hêzeke aştîparêziyê bişîne Sûriye û Rojavayê Kurdistanê. Amerîka tekezî li ser mana 400 serbazê xwe li Rojavayê Kurdistanê piştî vekişana hêzan dike. Xalosî Akar, Wezîrê Berevaniya Tirkiye ragihand ku Amerîka li ser bilezkirina cîbicîkirina rêkeftina Minbicê erê kir.